Tevî sînordarkirinên bi sedema tedbîrên dijî vîrusa korona werzîşkarên jin yên li Îranê bi biryarin da ku perwerdehî û praktîkkirinên xwe bidomînin. Lîstikvana navdarya futbolê Husna Mîrhadî jî praktîkkirina xwe li ser baniyek Tehranê pêk dihanî û an niha jî dema ku ew li dora parkek nêzik vê didomîne tedbîra durahiya civakî û tedbîrên din bicihîne. توی این مدت خب خیلی سخت بود برامون دیگه. دوی دمیدا گلک زحمت بو که ام لسر راهنانان بردوام بین. لشینا جهن وکری که بره راهنان لید گرن. ده همه رنگی لمال خباد گلک زور بو. لی من حول دا کنها لمال گلک راهنانان بگم. دا که از بکارم به شکل بمینم. Jiyan ji bo werzîşkarên jin di civatek Misilmanya de silah de ji xwe bi qanûnên bokin can dijwar bû û derketina vîrusê pirsgirêkên wan zêdetir kir. Tevahiya salon û kulübên werzîşê hatin girtin. Avahiyên perwerdehiyê pirtir kêm bûn. خب الان که بهتر شده هنوز دانشگاه باز نشده. گلک ورزشوانا لمال راهنان کرن. لیوان ji bo hinde kesên dî jî rahenan ser internetê pêşinyard kirin. Lê jiyan ji bo hemû werzîşkaran her diçe hesantir dibe ji ber ku Îran ku ji zêdetirî 6400 miriyên bi sedema vîrusa korona ragihandiye tedbîran sist dike û mizgeftên li 132 bajaran vedike. Bisiklet ajotvana pispor Atoşa Abbasi behsa dema tedbîran dike. الان اکثرا دارن تمرین میکنن تو خونه. Pravên tedbîran dijwar bûn. Lê em mecbûr bûn ku we bikin da ku saxlem bimînin. Bisiklet ajotvana pispor Atoşa Abbasi niha gava ku dersên perwerdehiyê dide zilamên ciwan dikare riyên vekrî bikarbîne. Lê ew hîn jî di warê aborî de bêyê daha ta ku ji werzîşê bi dest dixist zehmetiyan dikişîne. ورزش قازانجا جیانامه او کارمه پرانیا ما ورزش دیگن دا کو دهاتگی چه بکین جبر وی که دما قدغه کرنه دا منه کاری بو آسته دهاتی خوب و پارزین İran berê niha qedexeyên li ser rêwîtiyên navbera bajaran û navendên bazaran rakiribû. Her wiha tevê hişyariyên hin rayedarên tenduristiyê ji bo belavbûnek nû ya vîrusa korona hinek navendên avahiyên bazaran yên mezin dest bi vekirin û karên xwe ji xwe kiribûn.